Baş guhdarên hêja bînerên ezîz bernama gundê me îro em li gundê Tildîkê ne. Gundê Tildîkê başûrî bajarê Dirbêsiyê nêzî 20 kîlometr dikeve li ser riya Hesekê. Başûrî gundê wan gundê Edamiyayê, rojhilatî gundê wan gundê Ezîziyê yê, bakurê gundê wan gundê Xirbebelikê û rojavayê gundê wan gundê Hemdaniyê yê. Ji xwe em ê ji hana ji gundiya bipirsin ser jiyana wan, kengî gund hatiye avakirin, hûn jî dikarin bi me re bimînin û me bişopînin. Belê guhdarê me hêja ji xwe li kêleka min wek dibêjî du rû spiyên hemwelatiyên gundê Tildîkê li kêleka min in du apê me em ê her du pirsin ji xwe bav û kalê wan ev gund ava kirine em ê ji ser dîroka gund ji wan bipirsin û em ê wan destpêkê nas bikin. Merhaba ji te re. Gelkî bi xêr ser çavê min. Navê te bi xêr? Hesenê Mecîdê Muhammed Salih. Apê Hesen tu çawa yî? Sax bil. Sihet çawa yî? Lillah elhemd. Xwedê emrê we dirêj bike. Apê Hesen em dixwazin ser dîroka Tildîkê, ser navê wê em hekî tişta ji we nas bikin. Tildîk dibêm dora çelî di ava bûyî, berî çeliyê bê. Ez ne ê wê wextê bûm, bes teweqeatê me berî çeliyê. Berî çeliyê. Îca ka di 35 de yî di çi de ez nizanim. Belê ev kê Tildîk em bêjin ava kir? Bavê me Mecîdê Muhammed Salih rehma Xwedê lê bê, Mudê hazira bê. Wî û Seîdê Ebûd Tewfîqê Rizqo ava tên hatin gund ev ava kirin Filberket û em tê de ne ji wê çaxê di heya anha bavê me mezinê eşîra xwe bû. Kîkan lê vedihewiyan, Omera lê vedihewiyan. Nisbeta navê gund ge tu dibê Tildîk. Gundekî wa yanî Timpêrg lê hebû, ew lê hebû navê wê kirin Tildîk. Yanî gir jî hebkî hîn jora wî bilindtir bû ana tir mir lê çêbûn hebkî daketî mirûr zemen ne wek dîka bû. Bilind bû. Bilind bû navê wê kirin Tildîk. Ê min ez veya zanim jê pê ve ez belkî îxtiyar nim ji min îxtiyartir hebin wekî din heyata me berê. Pez bû û zîraet bû. Ê pez ana manê ê ge karçî wî xizmetkarî wî hebin ge pez xwedî bikin erd jî cî bû nemayî tu bîn giş şûv in giş zad in û ew in. Yanî hindik man ê gel cem û heyî 10 mîl cem û heyî ew 5 mîl cem û heyî 15 mîl cem û heyî ne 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 heyata a berê ye îro heyata a zîraetê ye. Apo niha em bêjin ji xwe te got gotina Tildîk ji gir hatî girekî bilind bû navî kirin. Tildîk. Tildîk. Em bijin topraxa Tildîkê bi giştî çiqas heye? 3600 dolim e tiştekî wan. 3600 dolim. Niha em hûn hemwelatî çiqas mal gund çiqas mezin e çend mal li gundê we hene? Xwedî dora 35 mal heçelî heye. Hûn çiqas eşîr di gund de hene halê hazir? Bi Xwedê birawo em ana haliyên elsas berê berê kî dihat nav eşîrê Dibû ji wê eşîrê. Belê. Tu li ber ket. Eşîr marûf bi Omera. Belê. Îca îro her kesî yek dibêj filan tişim filan tişim ê min veya ez nikarim bêjim. Ez bêm. Na li gorî te. Exlebiya wê giş Omeran e. Gundê Tildîkê çend Giş Omeran. çend eşîr tê hene yani? Giş Omeran e. Omeran. Ha. Şêxan jî tê hene ez bêm malê Şêxan jî. Xwedê pismamê delalî berê Omerî bûn. Belê. Tu li ber ket. Îro ew dibên em şêxî ne bes ê me ke ji me zariyê me ji dê Mihemed Salih nabên em viya filan û filan e. Em dibêjin Omerî ne. Ew çi tesmiyê li xwe dikin ew hur in. Ê me em zanin Omerî ne. Ji bav û kala de em pevre ne. Li ber ket. Ji bav û kala de em pevre ne. Îca îro wade em bên filan û way û filan û way ji me re nabe. Ew ji xwe re bên em çi ne ew ji xwe re zanin. Ê em zanin Omerî ne. Belê. Ji xwe em ê hinekî cem apê min dî jî em ê ji wî jî pirsin. Hin bi saet xweş be apo. Her ser ser çavê me. A te jî xweş be. A te xweştir. Şukura we dikin ser vê ziyareta we. Xwedê emrê we dirêj bike. Sax be. Belê apekî me dijî li kêleka min ka em wî jî nas bikin. Merheba ji te re. Gelekî bi xêr. Navê te bi xêr? Navê min Hisênê Mecîdê Mihemed Salih ji Tildîkê. Apê Hisên tu çawa yî? Elhemdulillah Xwedê we bisirîne. Sihet çawa yî? Gelekî baş. Apê Hisên ji xwe em ê hinekî li ser civakê ji te ew adet û teqalîdê nava eşîra de nava gund de ew têkîliyê berê hînê çawa ne meselen li cem we çûn û hatin bi ser hevdû de di wacibata de. Bi Xwedê wacibat berê gelekî pir bûn. Wacibat û va oda, oda me jî va li vê dera vegirtî oda rehmetiyê bavê me û ba rehma Xwedê li miriyê we be. Mêvan û eletûl hebû û bi Xwedê anha kêm bûye hebkî, anha kêm bûye û bavê me wedê hat ji me re erd girt Tildîkê û û Selam û Tilşîrêz û Ricil Telhemra û Muş'êfa anha destê çeta de li wê dera erd ji me re girt heta Xwedê bê bes. Û Xwedê ev em dieyişin û saya Xwedê. Belê apo niha em bêjin Tildîkê niha debara we li ser çi dibe bêtir? Bi Xwedê anha debara me li ser zîraetê ye. Berê rehmet rehma Xwedê lê bi keriyê pezê wî hebûn. Pez hebû em em cahil bûn lo. Pez hebû ê gundiya gişa pez hebû em dieyişîn ser û zîraetê jî anha ê me xwe li cem e pez nemayî em li ser zîraetê ne. Belê ez reta wan bêjin bejî avî halê hazir. Bi xwedê avî jî heyî û bejî jî heyî. Bejî heyî û avî bejî jî heyî û bîrê me yê avî jî hene. Herkê em bira heşt bira ne herkê bîrek me yê avî heyî û em dieyşin elhemdulillah û xweşî îşeta me. Belê ji xwe îşeta gund em bêjin niha gund kes ji gund çûyî kes neçûyî halê hazir ji gundê we ji dildîkî. Na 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 keskî bar nekirî kesek ji gund neçûyî giş li gund in û em giş ê hevdû ne û kesek ji me ji yekî nexeydiye. Em giş pev re ne. Ebeden veya jî tu veya jî xweş zanibe. Em giş merivê hevdû ne û em pev re ne û em em derûn tên cem hevdû û û em giş li odê ve dihewin û û ev e. Yanî hînî em bêjin li Tildîkê ode heye li hevdû rûdûn nên. A a ode heye bes Civat digere civat. Bes ew civata wek berê nemayî. Mêvanek bê em giş ve dihewin. Mêvan neyê bi xwedê her kesê em Li malê xwe ne. Li malê xwe ne rast e. Ode vay ode mezin e maşallah a du zilam derrînî. Belê. Belê saet xweş bê. Sax be Xwedê te bisirîne û em şukra we dikin û saeta we xweş be û em gelkî ji we memnûn in. Sax be. Ser çava. Belê niha ji xwe em li nava gund in, em cem apekî min ka wî nas bikin. Merheba. Ahlen ser çavê me Mehmûdê Mecdê Hemed Salih Eşaîriyen. Belê. Û heseb el-hewiye Mehmûd Ebdilmecîd Ûsoyî. Belê. Ji te dibên bavê Îzedîn. Ji min dibên bavê Îzedîn. Belê bavê Îzedîn tu çawa yî sihet çawa yî? Gelkî baş e elhemd ji Xwedê re Xwedê me ji bela û musîbeta bistirîne. Xwedê me ji bela û musîbeta bistirîne. Bi Xwedê em di gundê xwe de ne û em nanê xwe dixwin. Me kêf kirî. Belê bavê Îzedîn ji xwe gundê Tildîkê bavê we û kalikê we ava kirine. Bavê me ava kiriye. Bavê we ava kiriye. Bavê me ava kiriye. Niha em bêjin gund ev têkiliyê ê civakî li gundê Tildîkê çawa ne? Meselen em dixwazin ji te nas bikin. Ew têkilî hene di nava civakê de bi gund bi xwe re ji dervî gund bi xwe re. Bavê me Tildîk ji ewla wê de bavê me ava kiriye. Belê. Û merivê me li me bihewyan, li bavê min bihewyan û gund mezin bû. Hinek çûn Zirganê ava kirin, hinek çûn li Hebra ava kirin, hinek çûn li Hepo ava kirin. Elmuhim giş bela bûn lo. Her kes çûn ji xwe re êge bi zor bavê min bi zor bi wan dikir li hineka xist got yala tê her erd bikirre. Lê xista li da xist Emînê Ezîz û Hecî Osman. Çûn erd li miselta kirîn ana di bin destê çeta de yî. Ana miselta di bin destê çeta de yî. Û bi zor wan ava kir û nêvî silisek jê ji me re bûye ji wan re. Wek hevdû got em narênê ile tu me re be. Got tu ne me re be em narin. Bavê min got ez ê bar bim. Yanî para xwe xist gund. Belê. Û bi Xwedê ji ewil di bavê min ava kirî û giştik li mezinê eşîrê bû. Mezinê eşîra Omera bû û alem giş lê vedihewyan. Û bi Xwedê heya anha jî mezinayî nemayî lakin em mezinê birayê xwe, merivê xwe, gundê xwe em wadê li zûma wan çêdibe tên tên dibêjin welahî tu mezinê me yî. Û adê li zûma wan tu her kê lawê bavê xwe yî kes ado pêr hanê îşê merivnê me çêbûn îşê ava xwar bû hat şevekê hat ser mala cem ez raketî bûm. Ew bavê Ezedîn tê re şiyar min got wela şiyar min lê kiriye. Qediya me way way Erê û hûn jî alîkar bin bi hevdû re. Çawa ya û edê êge bikeve ji Omera Tiltemir tune yî ez vê deraceyê bi selaha xwe derim. Ew yanî ew têkilî hînê tiştî baş in yanî li nav civakê de heye. A çawa wedê lazimiya wê tê heye. Heye. A wedê lazimiya wê bê anha tadil kîjan merivê min bê li kî derê. Alîkarî bi hevdûr tê kirin. Alîkariyê zê ez dikim. Meselen dawak bi şînek bi. Dawe bê şîn bê çi bi ez derim hazir dibim. Bi îtîbar îro jî ixtiyarekî wan im û berê jî bavê min mezinê wan bû ku ez jî wedê ge li zûma wê çi hebû ez mezin bûm. Wedê hikûmetê de wala min nigê xwe li derya dixist. Bes anha em li mala xwe ne. Em li cem jina xwe ne, jin jî çû ew jî çû rehma Xwedê lê. Em li mala xwe ne. Belê. Belê Xwedê sihetê bi te de. Xwedê ji te razî be. Xwedê zedî. Emir bike. Sax be Xwedê ji te razî be. Em kêfxweş bûn îro me te dî. Wey ahlen we sahlen ser çavên bi ji wê de heya vê de tu û qemera te û seyara te hûn ser çavê min hatine. Çavê te neyşe. Û ya ahlen we sahlen ji wê de heya vê de. Spas. Belê ji xwe em li nava gund hîn digerin li kêleka min dayik jî rûniştî û bav jî rûniştî hevjînê hev in em ê ji wan bipirsin ser jiyana wan li gundê Tildikê çawa derbas dibin em berê destpêkê bi dayikê re bikin. Wê nas bikin. Merheba Yadî. Aley Saleh. Navê te bi xêr? Şah. Dayika Şah tu çawa yî? Sax be. Yadî tu ji ewil dil vir ê, tu li vir zewicî. Em li zarok bûn jî li vir bûn û em zewicîn jî li vir in. Ha, yani tu ji gundê xwe derneketin. Na derneketin. Yadî bêtir tê bala we çi kir, we çi nekir? Pûş kişa me, ka kişa me, pembo çinî, me kar giş kir. We kar giş kir. Eh. Niha hûn çi dikin halê hazir? Niha em nema kar wala em rûniştîn heşek em dixwin û vedixwin û em rûniştîn. Ê baş ew ji nemet e. Eh. Destpêka xwe hûn pir teebî. Çawa em ne teebî wala bi teebî û îsal 22 salê min şekir bi min re. Halê min tune. Xwe Teala te şifa bike inşallah. Xwedê ji te razî be. Ya dê bitir karê wê derbas bû li gundê Tildîkê çi bû ê zehmet? Ê ev bû wî. Me kelpîç dibirin, me xanî kelpîç? çê dikin. Ha. Te bi xwe kelpîç birîne? Ah vî ê vî xanî em li ber giş min û keçikek me me birî. Keçika me xwe silamê Belê. çû wê ji xwe çû mêr kir û ez mam û me xanî çê kir. Yani yani we her diya kelpîçê vî xanî birî. Her diya me her. Çend hezar we birî? Me 5000 birî û ê kem jî me xera kir tev di me kiriya. Ev xaniyê vî kerpîçî gişta bi xwe Erê birîye. wele min û keçikê wele. Ne zehmet bû ji wer Ma birîna çawa ne kerpîça. zehmet bû zarokek me biçûçik bû ma çawa ne zehmet bû. We av ji ku tanî ava we Wexta baran bariya ava barana diket goncarê. ket golê. Eh, diket golê û wexta gav nedibariya me ji bîrê tanî. We bîrê bi dewla dikişa. Bi dewla hawa bîr hawayî me bi dewla dikişand. Zehmet? Wexta gul çawa ne zehmet bû bi sîtila me dar girt û tanî pê herî dikir. We ji bîrê tanî we pê li heriyê dikir. Erê wele. Zehmet bû karê. Çawa ne zehmet bû. Ma kelpîçê zilam nikarin bikin. Belê ji xwe birîna kelpîça karekî zor e. Erê walla. Qewet jêr lazim e. Me dikir wele me sibê me êvarî herî kir me sibê radibû 500 kelpîç dibirî. Her ro her ro her ro her ro heya me 5000 birî. Û ev we bi xwe giş da destê hostayê jî ev. Na ev avê wan û mê û carna tîkî me hebû me gişa da destê wan û me xanî çi xwe çêkir. Bi xwe min dora vî xanî seya. Xwe ser selemê. Ser selemê. Kes tune bû bavê wan çûbû ser derasa û kes tune bû. Te bi xwe dikir karê Erê wele. Te hem te yanî kevantiya malê jî dikir û. He xwestiya min hebû jî feqîrê û carna dikir û carna nikarî bû. Belê. Ê Xwedê Teala te şifa bike ya dê. Xwedê Teala sihetê bite dê. Xwedê zaroka bihêlê. Belê em herin cem bavê xwe em jî nas bikin. Merheba. Ehlen ser çavê min. Navê te bixêr? Abdurrezzaq. Apê Abdurrezzaq tu çawa yî? Saxbê. Elhamdulillah. Apê Abdurrezzaq we çi tê bala we, we çi kir, we çi nekir li gundê Tildîkê? Bi Xwedê berê pez hebû. Û me pez mez xwedî piştî vê talî ca me ji xwe sivêrtî cem alemê dikir. Te derasa Û zû dil gund. Ez ji ewil dil virim. Dil vir çêbû? A li vir çêbû. Navê gundê Tildîkê û nas nakiş çi hatî? Çima dibên Tildîk? Ê wallah ma nizanim. Ema ji ewil dibên Tildîk em nizanim. Vaya manaya nizanim. Gundê Tildîk. Hûn nizanin. Na wallah. Bêtir ya we çi kir we çi nekir? Xwedê me kar dikir pez bû weka wê te got ka me dikişand pûj me dikişand ser traktora bûn ser derasa bûn û ev karê me bû. Karê we ev. Belê Xwedê Teala sihetê bi te dê. Xwedê ji te razî bê. Elhamdulillah. Wallah me kêf kirî ji xwe re. Werê baş. Baş. Erê wallah baş. Baş saet xweş bê. Sax bê. Xwedê ji te razî bê. Ser çava. Belê gotarê me ji xwe niha em li nava gundê Tildîkê ne. Li cem min hemwelatiyekî Tildîkê heye ka em ê ji wî jî pirsin em destpêkê wî nas bikin. Merheba. Ehlen we sehlen ser çava. Navê te bi xêr? Fewaz Ebdulhemîd Mille. Fewaz tu çawa yî tu baş î? Baş elhamdulillah Xwedê ji te razî be elhamdulillah em şikra Xwedê dikin. Fewaz em dixwazin hinek tişt ji we nas bikin. Niha Guldê Tildîkê hûn kengî hatinê? Xwedê nayê bîra min. Ê min bi xwe nayê bîra min. Wextê em hatine bavê min hat ji Miqublê hat cem xwarziyê xwe Mecîdê Hemed Saleh. Dibi lawê metka wî û ew dibi xalê zariyê wî. Te nas kir bavê min. Û li cem wan ma û dawiyê ca li vir ava kir. Îca kînga hat ez nizanim. Tu nizanî. Piştî we we bîr bir we destê we dar girt li vir. Destê me dar girt me bîr. Çi nekir li Tildîkê? Bi Xwedê me em bûn xwedî pez û em bûn koçer. Birayê min ê mezin û em jî cahil bi wan re bûn û em bûn xwedî pez heya fetrak dirêj. Jê pê vê îca me pez firot. Me rabû hesin kirî, me traktor kirî û terase kirî û îca rabû me ziraet kir. Em bûn xwedî îca hesin, em bûn muzare. Fetrak dirêj welê 15 20 sala em bûn muzare, ziraet jî nema hat me dev jê geriya. Me rabû hesinê xwe firot û em bira jî tev hebûn em ji hev qetiyan û me hesin firot û her yek pekiya bû çû derekî. Xwedî va ana el gund im û ez reîsê komîna gund im û bi Xwedê ehlê min jî ev birê min î mezin e hava malayî vayê û ev birê min ji min meztir va malayî vayê û birê min î di jî melê camiyê yê malayî li pî min e û ev birê min e malayî vayê em pê şeş bira malê me li pî hev in û em di gund de ne bes fetra ke bavê min hat ez nizanim. Tu nizanî? Na ez nizanim kîjan salê hatî gund e. Niha halê hazir hûn li Tildîkê çi dikin çi nakin jiyana we çawa derbas dibe debara we Bi Xwedê ser çi ye? Bi Xwedê em tişkî nakin rastiya Xwedê ji te re bêjim. Em ji xwe re hinek ziraet dikin meselen 200 dolim, 200 dolim, 300 dolim cem te hebe bi nêvî şeraket. Em ji xwe re bizar dikin û em xwe pê dieyşînin. Tev dê me ev aîla ke em ji te re dibêjin. Karê me wek mişterek û em ji xwe re her carê ziraetê li cem camêrekî dikin ya berî ya li vir gundê dora xwe. 200 dolim bi, 100 dolim bi, ew kuzbera bi, ew ceh bi, ew genim bi. Yanî hûn bi xwe hûn cotkarên li gund yan na? Bi Xwedê em wed'eliyet din. Em felah in di gund. Yanî cot erdestê we de heye? Erdestê me de heye. Ê debara we pê dibin li gund yanî? Na na bi de 30 dolim her kê ji me 30 dolim bi debara me pê nabe. Tu zan mîşet giran bûyî. Rast e. Û em wed'eliyet din wela. Em felah in her birak em neh bira ne her kê ji me 30 dolim. Belê saet xweş bê. Saeta we jî xweş bê. We şerif bin bi hatina we ji wir heya vê de. Ehlen wesehlen ser çavan. Navê te bixêr? Navê min Yasir. Yasir tu çawa yî? Sağ ol elhamdülillah. Yasir ji xwe tu wek hemwelatîkî gundê Tildîkê tu çi dikê tu çi nakê? Li Xwedê welatîkî weke ji vî gundî me bi Xwedê berê min dixwend min şada xwe las kir. Min şada xwe las kir bi Xwedê û min ez çûm eskeriya hevala min eskeriya xwe jî kir bi Xwedê halîn ez li gund im ez im û baviyê min û ca min e û zarokê min bi Xwedê em li vê der. Tu nav çi dikê li gund çi nakê debara we ser çi ye? Bi Xwedê karê me gund anha ev zîraet e ev heywan e. Nazik e ev karê gundan ye nazik ev kar e. Belê niha tu bi xwe heywana xwedî dikî jî li vê derê ji xwe pez li paş me xuya dike. Xwedî em xwedî dikin ev çend sala ku em li gund in em xwedî dikin erê wala. Heywana re çawa ye xwedîkirina wan? Xwedê te'b e. Te'ba heywana heye yanî. Fêda wê çawa ye? Xwedê fêda wan li gund baş yanî mastê malê goşt yanî goştê malê nas heywan li me ji gundar baş yanî ji malê re û xwedê wekî din jî heywan hekî zehmetî wan îsal tê baran hekî kêm e elefê wan hekî zehmet e. Di hewşê de ne cî wan tune ye. Xwedê elhamdulillah havînî devê xwe çin havînî baş bes ev ziftana îsal Xwedê wedê wan hekî zehmet bi îtîbar baran hekî tune ye. Ji xwe îsal henha buhar çênebûye. Buhar çênebûye wedê wan zehmet îsal gelekî. Yanî şînkayî berê li ji xwe di çêriyan. Şînkayî berê çêriyan baş bû. Îsal zehmet wedê wan gelekî. Belê. Ê saet xweş be. Ehlen û sehlen ser çavan. Belê ji xwe niha li kêleka min dayik heye ka em ji wê jî nas bikin bê jiyana wan, debara wan, jiyana wan li gundê Tildîkê çawa derbas bûyî em wê destpêkê nas bikin. Merheba. Wey ehla wsehla ser çava. Navê te bi xêr? Xwedê navê Sîham. Sîham tu çawa yî baş î? Elhemdulillah saxiya we hûn sax bin. Belê em dixwazin hinek tişt li ser jiyana we, debara we li gundê Tildîkê çawa derbas bû. Tu li mala bavê te li vir bû ya tu li vir zewicî? Na wala mala bavê min Zeynar bû. Ez li vê de zewicîm. Tu li vir zewicî. Ê bêtir tu hat vir we çi kir, we çi nekir, çi tê bala te li gundê Tildîkê we çi hebû? Ey Xwedê gundê Tildîkê em ha ez hatim cevê mala me cem bavê zaroka. Pezê me hebû, xwedî pez bû ji ewil di û min xwedî meslehe bûn. Bavê zaroka pez xwedî dikir û ew biranê xwe tev hevdû bûn giş. Û pezê me hebû em derketin berriyê koçeriyê û bi xwedê me xwedî dikir û karê me hebû ser zîraetê bûn ew. Yanî bêtir tu bi xwe çû koçeriyê? Erê wele ez çûm koçeriyê. Ez û bavê zaroka çûn û tiyê xwe û jintiyê xwe em diçûn. Û malbat bo hev re diçûn? Erê wele em bi hev re bûn. Wek malê em tev hevdû bûne. Îsal qey yanî 20 sal e veqetiyan ji hevdû. Belê. Çawa bû koçeriya we çexê çawa bû? Em dixwazin çi tê vala te, çi we çi dikir, we çi nedikir? Bi Xwedê koçeriya berê gelekî xweş bû. Karê we çi bû? Xwedê karê me me pez didot û me dew dikira. Belê. Û me rûn hiltanî û me nan lê dixist û me hevîr dikir û me karê zarokê xwe û zilamê xwe îyalê xwe dikir. Ev kar çawa karnê giran bûn ser we, xweş bûn, çawa bûn? Bi Xwedê gelekî xweş bûn, ne giran bûn. Wê çaxê em can bûn, em ser hêla xwe bûn. Yanî li cem me me nizanibê roj ço derbas dibe. Gelekî xweş bû. Mesela em bêjin wê di wê dema tu dibêjî karê ê giran ê ji na ser xwe zehmet dî çi bû? Çi kar hebû ê zehmet? Bi Xwedê ê zehmet çi hebû? Berê ava bîra bû. Belê. Ava bîra bû. Ne kehrebe mehrebe bîr mîr evê henfî mirefî tune bûn. Me bi satila ji bîra tanî. Me ava xwe dadigirt û û. Na ava gundê we ê Tildîkê em bêjin bîra we kwîr bû? Yanî a wextê me ji satila biçiya şan. Erê wele kwîr bû çawa e. Yanî kwîr bû ya bi heywana dikişandin. Û yanî wilo sê heba piştî tê digirt û dikişandin e. Û êk li ber dewlê bû. Firaq dadigirtin. Ava û vî rengî bû ava. Erê wele. Û jê pê elhemdulillah te dî bîr mîr hatin kolan û bû kehrebe û bûn henefî xweş bûn elhemdulillah. Yanî ew te di bi xwe dew kilayê dew kilan kiriye? Erê wele min dew kila çawa min gelekî dew kila bi xwedî em dew dikila me rûn hiltanî ji xwe re me difirot. Erê wele me penêr çê dikir me difirot me ji xwe re hiltanî em em yanî em dew kil bûn em helêbî bûn. Belê rast e. We te toraq jî çê dikir? E me toraq çê dikir. Em dixwazin kî ji toraq ji çi çê dibe em dixwazin li ser biştexin. Bi xwedê toraq me me didot kulek me dot me tanî malê me kîne hebû feraze hebû. Belê. Me li ferazê dixist şîrê rûn diçû alîkî û ê trole diçû alîkî. Me ew ê trole germ dikir wek hayê mas me heyvan dikir. Û me berra bîdona da û te dî seyare dihat geriya ana gund. Me difirot û diçû. Te bi xwe çortan jî çêkir? Bi xwedê çortan min çênekir. Çortan bi çavî çêdibû? Çortan ew jî dew bû. Dikelandin û berra kîsa didan. Ew tê ava û avayî diçû û ca te dî hewlo dikirin wek xerxeroka datanî ser tebeka û danî ber rokê heşt bû li tanî. Ê min çênekir, min dî çê dikirin te ya. Piştî ew çortan zuha dibû we çawa dixwar? We bi eşkî dixwar we nerm dikir? Wele zarok maroka ji xwe dikaritan û ê te dî êwro mezina tê û nexweş biketana derman bû. Li wir û dixistin avî ava ra ser dan şev der dima tê mas tune û cêlek melek vê xwedî tune bû. Mas tune bû ziftanî. Îca dixistin avê heya lo nerm dibû dimeridandin û li li parzûn dixistin moxilê dixistin heya ew çotana dibû wek dewek mast û ca vedixwar. Eyo ev jî ev dihiş ji bo ziftanî. Ji bo ziftanî ve hiltanî. Erê bo ziftanî dew tune bû. Xeswa min çê dikir. Ew çortan wê çê dikir ê min çê nekir negiha min çortanî. Hûn negaştin çortan. Na ez negiham çortanî. Yani fişê berê çortan çê dikir. Ê berê çê dikirin. Ê me ez giham te dî mast û ê tirole û ê rûn û dew nîvişk û rûn veya giş min çê dikir. Elhamdulillah. Belê sihet xweş be. Siheta xweş te. Xwedê sihetê bi te de. Oy ser çavê hûn hatin ahle û sahlen. Çavê te neyşe. Siheta we xweş be. Belê niha ji xwe li kêleka min apekî me jî hey destpêkê em wî nas bikin. Merheba ji te re. Ahla û sahla ser çavê min. Navê te bi xêr? Navê min Ebdurehman Şehsên Esman. Apê Ebdurehman tu çawa yî? Sax bi derdê me hûn sax bin. Apê Ebdurehman gundê Tildîkê tê bala te hûn hatin gundê Tildîkê? Na. Bavê te hat, kalikê we hat? Bavê min hat. Bavê te hat. Erê. Nayê bala te bi xwe tu hat Tildîkê? Tu li vir çêbû? Ez li vir çêbûm. Tu li Tildîkê çêbû. Piştî te destê te dar girt, te bîr bir, te li gundê Tildîkê we çi kir, we karê we çi bû, jiyana we çawa derbas dibû, heyata we? Xwedê heyata me zift bû. Bêtir karê we çi bû, çi Karê me me karê xelkê dikir. Ser teretora bû, ser derasê xelkê bû, ev karê me bû. Û xetek erdê me ji tune. Tu niha li gund hûne cotkarî ne? Ne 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 xetek ji tune. Xetek erdê we ji gund. Ebede tune. Erê. Îca niha debara we bi ser çi dibe? Xwedê debara me li ser zarokê me yî. Belê. Erê me rastî bêjin wê. Belê niha wek dibêjin civaka delîkê tildîkê û çawa ye bi ser hev de dirû Erê wela em giş birayê hev in, bi Xwedê em giş yanî tiliya yekî xwîn dibe em giş dilê me dêşê. Ew elaqatê we têkiliyê we hene hîn. Elaqatê me pir pevrê baş e. Em giş birayê hev in wela. Ê baş e. Xwedê sihetê bi te de înşallah. Xwedê razî be ahla û sahlen. Bi Xwedê em yanî azayak bi tiştek bi em teawunê me jî bi pevrane ha. Belê. Yani em giş wek malekê mehsûb in. Belê. Ebeden. Ev baş saeta we xweş be. Ahlen we sahlen ser çavên me. Belê guhdarê me hêjan ha ji xwe li kêleka min dayikekê ka em wê nas bikin. Merhaba. Ehla û sehla û ser çava. Navê te bi xêr yadê? Zekiya. Dayike Zekiya tu çawa yî? Baş. Xwedê we bistirînê. Yadê tu tu zû dihatî li gundê Tildîkê? Ya bo îsa çend sal em berê mala bavê min salihê kuza şexsînan e. Eh ser çava ya. Eh Xwedê ji te razî be. Û can vê talê em hatin vê dera. Tu li vir gundî zewicî? Erê. Eh. Ya dîja tu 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 Salihiyê hat Tildîkê. Bêtir te Tildîkê te çi kir, çi tê bala te? Belê me kar gelek sa. Îşeta we ser çi bû? Elhamdulillah îşeta me li vir jî baş bû. Û me ji berê kulek xwe dikirin, me çêlek îca vê talê xwedî kirin. Û ca me çêlek jî firotin. Îsa cezar xwe ji xwe ne kulek kir. Ya te koçerî kir? Min koçerî kir. Min heya alî Dêrikê kiriye. Te çû koçerî heya Dêrikê? Bes ez wê çaxê cemala bavê xwe bûm. Ez birakî min nerhet bû û yek çûbû eskeriyê û yek jî li malê bû. Û ca min pêş heft keçik bû. Û keçî mezin û ez îca rabû ca min berê rehma xwe li gişa bi. Ca min got Got ji bavek me hebû, got bira ji birê min Mehmûd re got. Got bira te got na welek ew hat zikiya hat ez ê hev nard xwedê ez nard. Belê deke zikiya te te bi xwe we tevn çêkirin. Erê me tevn çêdikir. Te teşî restin. Te me teşî ji rêst û me tevn çêdikir. Ê car ha xwedê ne me tê wîra me teşa jî çêkir. Kar em ne me dikar. Belê ya te ji xwe di dema we de berê jina we çaxê nexş çêdikirin. Me nexş jî çêdikirin. Me nexş çêdikirî, me riyê doşeka sera sera tentene çêdikir, yek meha. Belê. Û me riyê bi elfa sera sera çêdikir û me bi nexş çêdikir û me devê an tentene dikir. Erê me gelek kar dikir. Yadê li gorî te ew dema berê xweş bû anha xweş e? Elhamdulillah berê jî xweş bû û anha jî xweş e. Şikir ji Xwedê re. Eh. Karê we wê çaxê ne zehmet bû karê jina? Ê kar hebû erê kar pir bû. Karê jina pir bû. Erê pir bû me gelek kar dikir. Meselen we avê ava hêlê bû. Ava me bîra me ewilî gelekî berê bîra me. Em îca ji gund rabûn Salihê û cem hat vê dera ya. Salihê me berê kan. Em îca hat vê der raw me bavê me rehma Xwedê li gişa bê raw bîr kola. Gola zê bê go welle Xwedê heyran im û pezê me heye bi Xwedê ez nikarim. Cihê bîra me newal bû. Heq û erdê sor. Îca qilaçek ji bêrînî me bilind bû. Û rabû ca me hat li wir, me xanî li wir girt. Û ca me îca berê erebe heşa qantir hebû me dixistên me xir dixistên me pê ava. Û ca vê telê me rabû bîr li gund kola ava şêrîn û ca pê xeniya. A a bû e erê wele. Belê Xwedê sihetê te diyadê. Xwedê sihetê bi te de inşallah. Xwedê ji te razî be. Rehmet li dê û bavê te be. Rehmet dê bavê û gişabî ya. Sax be ya. Belê ji xwe em nava gundê Tildîkê digerin, ji xwe hûn dora me dibînin maşallah zarok in, be zarok nî pir jîr in, wê helbestekê zarok wê bavên ber hevdû hevbeş bi hev re bibêjin, em ê niha em ê helbestê ji wan guhdarî bikin. Ka hûn ê ji me re çi helbestê bibêjin? Kewa Gozel. Ê de ka em lo guhdarî bikin. Ji ber paçê xwe bide alî geroka gund û cîrana bi min xwîna tey pir te'lî te naxim şi'r û dîwana. Ez im terha serê lema kulîlka ber devê çema dilopa hingiv û xurma li ser lêvê du hozana. Gever gijê enî Gever gijê enî pirçê çepel xwarê lepê hirçê ji rengê pîl eboka çê li dorê wî karwan. Spî bozim, gulî sorim, bi bisk û xemrî û porim, xezala cûdî û torim, stêrim ez li ezmana. Kenîkê dev bi qerqêtê timî bihna nexweş jê tê Hekîmê wan û xerpêtê rihet nakim bi dermana. Ez im navka qinê gwîza, ez im rûnê devê hîza, ez im rinda keç û qîza, gula nav bax û bistana. Bijî çepka xinc wabin. Belê guhdarê me yê hêja bînerê ezîz hêdî hêdî em ber bi dawiya bernama xwe îro diçin ji xwe niha em li ser girin ser girê Tildîkê ji xwe navê gund navê xwe ji vî girî girtî yanî ciyê bilind ciyê wek dîk jêr gotine bilind bû berê gund li vê hêla me bû ji xwe alî di koka gir de bû Demê vê tawiyê hînê jî berhemê wan tiştê wan ê kevn di koka gir de xuyan berê avayiyê wan di koka gir de bûn alî quble. Niha jî dema vê tawiyê de gund şûn de çûyî ber niha ku gund xuya dibe. Li kî de ji me paş me xuya dike. Ji xwe ê gund ava kirinê mala Hemed Salihê Mecîd ji wan dibêjin mala Mecîdê Hemed Salih ê gund ava kirinê. Avakirina vî gundî vedigere salê 1935 heya çelî di wê dîrokê di wê navberê de ev gund hatî avakirin. Ê gund jî ava kirine eşîra Omeran e wek tê nasîrîn. Ji xwe eşîra Omeran e. Lê niha Omera li vî gundî dijîn. Eşîr li dijî hene, malbat li dijî hene ji xeynî Omera li gundê Tildîkê diayîşin. Jiyana wan destpêkê li ser sewalxwedîkirinê bû, koçerî û pez bû. Niha bûyê çandinî zeraet, zeraeta wan jî him avîne him bejîne ji xwe debara xwe dikin li ser çandinî ser zeraetê. Ji xwe dema îsal di sala îsal eşkayiyek hatiye. Lê niha baran bariya ji xwe şevê dinê baran vê de baş bariya yê. Em bi hêvî baran berdewam bi û dijî çandinî û zeraet jî hêdî hêdî bêje xwe derdixe erdê zilûl dike. Bernama me li vê de em guhaştin dawiya bernama xwe. Li hêviya me bin heta gundekî dinê em hernê hûn jî li hêviya me bin me bişopînin.